Belê temaşevanên hêja mijara civîna sêalî û sekna opozisyona Sûriyê em dê li gel Ebdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê û nûnerê ENKS di îtilafê de bigirin destan. Kekê Ebdullah destpêkê de wê pirsê dest pê bikim. Yanî egera daxwaza îtilafê ji hevdîtinê li gel rayedarên Tirkiye çi ye? Deng çû. Kek Abdullah dengê min digihê te nuha? Kerem ke. Belê kekê Abdullah pirsa min ew bû gelo egera daxwaza hevdîtinê ji aliyê îtilafê ve ji aliyê opozisyonê ve ji rayedarên Tirkiye çi ye? Dengê te dîsa qut bû kak Cemal. Kekê Abdullah dengê min tê te nuha? A niha tê me. Belê kekê Abdullah pirsa min ew e gelo daxwaza opozisyonê ji hevdîtinê ji rayedarên Tirkiye çi ye? Êvar baş, dengê min tê te? Belê deng tê kekê Yadî. Yanî mebesta îtîlafê piştî gava ku ev rûniştin çêbû, Piştî wê xwestin ku bi berpirsê hikûmeta Tirkî rûnên ji ber ku yanî îtîlaf û hikûmeta Tirkî hûn zanin hevbend in yanî divê zanyariya rasterast ji hikûmeta Tirkî bigire ji bo ku zanibe li ser wî esasî tev bigere û dîtinê xwe bide û helwestê xwe bide yanî ji ji Em bêjin ji medyayê, ji înternetê têrê nake. Ji ber wê yekê jî sibe û disibe wê ew rûniştin li dar keve. Kekê Abdullah nuha ji alî Wezîrê Bergirî yê Tirkiyeyê her wiha ji alî medya hikûmeta Sûriyê jî tê ragihandin ku rêkeftinek di navbeyna aliyan de çêbûye. Gelo ew xalên rêkeftinê wekî îtilaf hûn agahdar in jê û helwesta we li ser vê rêkeftinê çi ye? Berî hemû tiştî yanî tiştnî sabit hene ji şoreşa Sûrî re û îtilaf û rikberiya Sûrî bi giştî jî xwe dibîne pabende ji ewan dirûşma re Ew sedemê ku gelê Sûrî derketibû li dijî rejîmê ji buhara 2011 de. Yanî pabendê bi doza veguhestina Sûriyê bo qonaxeke nû, guhertinek siyasî di hundirê Sûriyê de çêbibe, Sûriyek demokrat. Li ser wî esasî her û her danûstandin bi dewleta Tirkî re dibe, wek dewletek xwe dibîne hevbend ji opozisyona Sûrî re û gelê Sûrî re bi tevahî û her û her evê hikûmeta Tirkî jî dayî xuyakirin ku wê li dijî opozisyonê, wê li dijî gelê Sûrî tev negere. Lê îro tu bike neke dewleta Tirkî û Sûrî li ser sînorê hev in, ew dibêjin hinek pêwestî hene bi danûstandinê ji bo meseleyê ewlekariyê ku em bi dewleta Sûrî re bikin û ew jî girêdayî bi serweriya hikûmeta Tirkî ve lê ji bilî wê gava ku wê têkilî çêbibin bi hikûmeta Sûrî re hûn pê dizanin yanî îro hikûmeta Sûrî hikûmeta Beşar El Esed Îro yanî metirsîk mezin e, xeterek mezin e li ser tevaya cîhanê. Îro piştî derxistina Kongresê Emrîkî ji qanûna Keptagonê yanî a madeyên hişber û berî wê jî qanûna Qeyser ku yanî 55,000 sûretê ku bi hezara Sûrî di bin dara de û bin êşkenceyê de hatibûn kuştin wek tawanî cengî ne û berî wê jî ji xwe hûn dizanin ku rêxistina navdewletî ya ku girêdayî yanî bi qedexekirina çekên kîmawî ew ê jî rejîm tawanbar kiriye ku ev çek bi kar aniye. Fe em dibêjin li wê derbarê re ne hikûmeta Tirkî û ne gelê Tirkî yanî ku sînordaşê gelê Sûrî yê û wiha jî Iraqî û Libnanî û Urdunî nabe ku têkiliyek rewa û danûstandina bike û îca em bêjin konsolosê wa li Şamê rûnên û yanî bibin şirîk bi evî kujerê yek melyon kesê Sûrî re. Bêguman gava ku wê têkilî ji ji ewê astê derkeve, Îtîlaf ji xwe dilgiran e û jê nerazî ye, ne tenê a Tirkî, îro hikûmetê Erebî û hikûmetê herêmî tev dijî gava ku wê têkiliyek wiha bikin bi rejîmê re, rikberiya Sûrî jê dilgiran e û red dike. Kekê Abdullah her wiha Mewlûd Çavuşoglu duhî destnîşan kir ku Di hefteya dawî ya ya vê mehê de ew û Wezîrê Derve yê Sûriye dê bicivin. Ew civîn dikare li welatekî sêyem li dar bikeve ango ne li Tirkiye û Sûriye li welatekî sêyem li dar bikeve. Di wê derbarê de dîtina we çi ye? Yanî civîn zêdetir dibin, nêzîkahî zêdetir dibe. Dîtina we bigirim. Ez dibêjim yanî dewleta Tirkî wek dewletek yek ji ê bîsta ê zengîn di dinyayê de, dewletekek di NATO de ye. Îro pê zan yanî şirîkanê wê di NATO de dibêjin na ji têkiliyê re bi evê rejîmê re, na ji siza divê ji ser ranebin, divê ew projeya ku nav lê tê kirin ji nû ve avakirina Sûrî, îadet el emar, ew jî na jê re yanî hetanî ku çareserkirina navdewletî bi rê nekeve. Ez dibêjim yanî hikûmeta Tirkî nikare ji wan hersî nayê ku Emrîkî û Ewropî dibêjin nikare jê derkeve lê gava ku di derbarê Meselenî ewlehî de bi girêdayî bi serweriya Tirkî vê zanyariyê di ewê derbarê de bi hev yanî bi parve bikin ew tiştekî din e lê wekî di ez nabînim ku wê karibe tiştekî ji wiha dûrtir bike belkî wek zext dike yê li ser Emrîkana dike çima Emrîkan alîkariyê bi Qesed re dike Qesed Tirk yanî nav lê dikin pkk û her wiha jî Rûs jî dixwazin ku wê zextê li ser Emrîkana bikin hûn pê zanin piştî şerê ku bi Okranya re bi yanî helwesta Rûsa ji Emrîkana çi yê her du wê derbarê re yê her du teref jî belkî dibînin ku Emrîkan karibin hinekî Yanî tenazulata ji wan re bikin tiştekî ji wê borditir. Ez dibêjim hikûmeta Beşar el Esed tu fêda wî tê tune û ez karim bêjim hikûmeta Beşar el Esed gi ne di bin dexta Rûsya de ba ne diçû evan têkiliya û van dîtina jî bi hikûmeta Tirkî re. Kekê Abdullah Serokkomarê Tirkiye destnîşan kir got ku daxwaza me yê hevdîtinê li gel Beşar Esed em destûrê ji Amerîka wernagirin Destûrê ji tu kesî jî wernagirin, ê me li gora berjewendiyê xwe em tev digerin. Yanî asayîkirina peywendiyan li gel Şamê dê wê were wê wateyê ku Enqere ji opozisyonê dê dûr bikeve. Ez dibînim hikûmeta Tirkî Yanî tu berjewendiyê wê tune bi bi rejîmekê wiha re danûstandinê bike, rejîmek ku îro bûyî metirsî li ser dewletê sînorê de û dewletê cîhanê tevî hetanî giyayê astekê ku qanûnek ji Keptagonê re derdikeve. Lê dibe em bêjin îro nêzîkbûna hilbijartinê, hilmeta hilbijartinê di Tirkî de û opozisyona Tirkî jî dixwaze hinekî Mesela penaberê Sûrî rê ji xwe re têxe bin xizmeta xwe de û di derbarê evê re jî hikûmeta Tirkî dixwaze ew ê kaxetê ji destê wê naderxîne. Îro belkî nameyekê dişîne ji gelê Tirkî re bi tevayî ku yanî hikûmet gelekî mijûl e bi evê meselê û dixwaze ku evê dextê kêm bike ji ber ku hûn pê zanin îro ev Qeyrana yanî aborî li dinyayê tevî û li Tirkî jî heye. Îro nirxê lîra Tirkî li hemberî dolar kêm bûye. Ev heme opozîsyon û hikûmet di çarçewa em bêjin îro hevkêşiyek di nav wan de çêdibe. Û ev hilbijartin jî hilbijartinek gelekî taybet e ji hikûmeta Tirkî re, ji Partiya Edalê û Tenmiyê re ez dibêjim jê neborditir e û hikûmeta Tirkî tiştekî jî nikare jêr bike, nekare Qesedê ji herêmê derxîne wek ku hikûmeta Tirkî dixwaze ji ber ku Emrîkan bi Qesedê re ne û nekare yanî Tiştekî dî jî jê re bike li ser çi esasî wê ji wan deverê ku îro di Sûrî de di bakur û rojavayê Sûrî de yê artêşa Tirkî wê wilo bi rehetî derkeve yanî çi çareser kirî heta ku derkeve û çi destê hikûmeta Beşar Esed de heye ku derkeve. Ez dibêjim ji ber berjewendiyê xwe jî mabe wê dernekeve lê tenê ew tiştê ku me gotin jê re giring e ji bo ewê meselê îro vê tevgerê dike. Kekê Abdullah nuha yanî ji aliyê rayedarên Tirkiyê jî hatiye ziman û di medya nêzîkî hikûmeta Sûriyê jî hatiye ziman ku Tirkiye erê kiriye, qebûl kiriye ku rejîma Sûriyeyê kontrola wî li ser wan deveran hebe ku yanî bi tevayî kontrola tevayî xaka Sûriye bike. Nêzîkahiya we weke opozisyona Sûriyê li ser vê yekê çi ye? Di serî de yanî li gor ku ji Îtîlafê re hatiye gotin û li medya dinyayê de jî dîtinê hikûmeta Tirkî û Sûrî di çarçewa 2254 de ye, ew biryara navdewletî. Di ewê biryarê de gava ku cîbicî bibe tu pê zanî yanî di destpêkê de vegerek ji penabera re, Di jîngehek aram de yanî bîa el amîne û hiyadî yanî bê alî de ew tenê bi cî bê, gava ku ew tenê bi cî bê ji berjewendiyê gelê Sûrî yê, tu pê zanibê çi mana wê yê gava ku îro jîngehek aram, jîngehek aram yanî di di hundirê wê de jî ew gava ku komîta Desthilata Komîta Desthilatî a Veguhêz, Heyet el-Hukm el-Întîqalî yê, gava ku ew pêk bên wek opozisyonê ew jî bi vê meselê re yê. Yanî bi giştî ez karim ji te re bêjim îro li gor ku Tirk dibêjin têkiliyê me bi hikûmeta Sûrî re di bin siya 22 54 re yê. Gava ku ew hebe tu tirs ji wan danûstandina tune yê. Belê spasiya te dikim Kekê Ebdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê û nûnerê ENKS di Îtîlafê de Stenbolê li gel me bû.